Hejmareke jêderên diplomasî ragihandin ku nûnerên hindek welatên cîhanê di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de daxwaza Rûsî bi derxistina karmendên rêxistina Komspiyên ku li Sûriyê kar dikin red kirin. Hate ragihandin ku nûnerên welatên Amerîka û Brîtanya û Ferensa di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de daxwaza Rûsî ji bo derxistina karmendên rêxistina berevaniya sivîl anku Komspî red kirin. Ev yek tê piştî ku Rûsya daxwaz ji welatên rojavayî kir ku endamên komên spî ji Idlib û Sûriyê bi giştî derxînin ji ber ku ew cihê gefê ne ji Sûriyê re li gorî Rûsya. Nûnerê Amerîka di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ragihand ku nabe ew kes werin derxistin ji ber ku ew parçek ji rêxistinên mirovî ne li Sûriyê û Rûsya bi tenê agahiyên şaş li ser wan belav dike. Ji aliyê xwe ve, nûnerê Brîtanya di Encûmena Ewlehiya Navdewletî re tekez kir ku tometên Rûsî li ser komspiyan derew in û dûr in ji rastiyê û bi cihê pêkkenînê bi nav kir. Herwiha nûnerê Ferensa di encûmenê de jî tometên Rûsî bi windabûnekê ji rastiyê re bi nav kir. Nûner û endamên din jî di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ev daxwaza Rûsî red kirin û tekez kirin li ser pêwîstiya parastina hemû sivîlan, bi taybet karmendên ku di warê mirovî de li Sûriyê kar dikin. Berevaniya Sivîl ya Sûrî anku ku tê naskirin Komên Spî rêxistineke sivîl e xwebexş e li deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê ya çekdar de kar dikin, di warê hewarçûn û pêşkêşkirina alîkariyên tenduristî ji bo kesên zerarmend ji şerê Sûriyê, ku hejmara wan li gorî amarên navdewletî derdora 3000 endam bû, lê niha ew hejmar kêm bûye ji ber vegera rejîma Sûriyê ji bo gelek deveran li Sûriyê, ku rejîma Sûriyê û Rûsya û hevalbendên wan herdem wan wekû tîrorist bi nav dikin.